Em dê dest bi babetê xwe keyn yê piştî em rêştîne xwarê malê em gihiştbûne kîj babetî? Kar û cûrên karî. Em gihiştîne vî babetî kar û cûrên karî. Em dê berî hemiya çi bêjin? Em dê behsê karî keyn. Kar çi tişt e? Kar peyveke rîdanekê digehînî te me. Kar peyveke şûlek e. Dê rîdanekê gehîn te me. Di demekê diyar kirî de. Peyveke rîdanekê digehîn te me demekê diyar kirî de. Ew rîdane çawa çêdibîtin? Yan dê de te pal kesekî yan pal tiştekî. Kî rîdanê encam det? Kes rîdanê encam den. Yan dê behsê tiştekî keyn yê hatiye kirin. Rîdanek ya hatiye encamdan. Em dibêjînê kar peyveke di demekî de kar peyveke di demekî de şûlekî tête encamdan. Ew şûlekî diketin yan kesek diket yan tiştek diketin. Sehkene vîlaperî qutabîyan dibêjîn ev e textê we ye qutabxane ye. Me çi ser nivîsaye? Me karê nivîsay. Kar çi tişt e? Peyveke, rêdanekê digehînî te me. Dete pal kê, dete pişt kê, dete pişt kesekî yan tiştekî, yan keseke yan tişteke. Ya fer di babetê me yê karî de cûrên wî ne. Ya fer cûrêt wî ne. Kanê kar çend layena werdigirît, çend layena dabeş dibîtin. Karê me ser çend layena dabeş dibîtin. Kar û cûrên wî. Berê Xwedê. Ev rûke me çi heye? Em dê ji layê demî ve wegirîn êk. Kar ji layê çi ve? Ji layê demî ve. Dersê dîv de kar ji layê dirûstbûnê ve û dersa me ya dîv de ji layê hêzê ve. Nûke kar çend layena werdigirît? Dê sê layena werdigirîtin. Ya êkê ji layê demî ve, ya duwê ji layê dirûstbûnê ve, ya sêyê ji layê hêzê ve. Dê ji destpêkê em wana xwe bêjîn ji layê demî ve. Dê bîte çi ji layê demî ve? Yan lazim bibîte borî.